Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê Edûlê Eyşa lê lê wayê. Ereba em dilê were te. Kurban ava çemê Diyarbekir. Heylo lo heylo lo heylo Ere heylo lo heylo lo heylo lo heylo lo heylo lo mevano Edûlê digololo derwêşo minê tu malekî boşî zafî gîranî roj te navê. Debela kerikî miyabe revandekî hespabê bi dûyî malî vegere konekî reşî erebî mûyî kutekî ji darî dar binabê û konekî reşî erebî li ser 24 stûnabê. Wela min ê sûnxwarî wezê vî konî vegerim li kewkebî mila raserî wêran şarê li me heram wezê tîcara berê vî konî nadime tavê û piştî selefa kinik derwêşê Evdiya xwe Fatma mehramê ra loya lol meheram bêm ti kes navê ere heylo lo lo heylo ere heylo lo lo heylo lo heylo lo heylo lo mevano Hay. Spas. Êvara bixêr guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM, guhdar û temaşevanên me bernameya Milk û Saman ev bernameya heftane ku bernameyeke taybet bi stranê folklorê di vê bernameyê de hunermend û dengbêjên me destê xwe datîn ber guhê xwe û li hundirê vê stûdyoyê Tûrkê xwe li ser vê masê vala dikin ji bo hezkiriyên folklor û hunera resen jî kesên ku pê mijûl dibin em diyarî wa dikin. Ji stûdyoya Bûyerê FM êvara we bi xêr be înşallah em demekê xweş li bayê saetekê em bi hev re biborînin em mêvanin sivik bin li malên we li şevbihêrkên we. Spasiya mêvanê xwe jî dikim û xêratina wî jî dikim, hunermendekî dengekî xweş, hunermend Ebdîlah Deqorî îro ew jî di hundirê stûdyoyê de yê mêvanê me ye. Tu bi xêrê hatî mamoste? Xêra Xwedê li te be, spas. Ser sera û ser çava te hatî. Em ê hêdî hêdî ji nêz vî jî nas bikin, ji xwe hevkarê min û hevalê min Şahî jî bi me re alîkar e bi amûreya xwe. Li pişt kontrolê jî hevalên me jî hene, silavê wan jî ji we re hene. Heger daxwaziyên we hebin hûn dikarin ji me re li ser yanî ekranê binivîsînin. Em ê jî li gorî îmkanê me de yanî daxwaziya we jî bi cî bînin. Em bi hêvî ne ku mêvanên sivik bin li gel we. Dîsa ji carek din me bi xêratina mêvanê xwe bikin û em ê wî nas bikin ka mêvanê me ji ku yê, li ku ji dayik bûyê, hêdî hêdî em wî nas bikin. Mamoste ji guhdar û temaşevana re de dikaribe xwe bide naskirin? Ez spasiya te dikim mamoste. Ser çava. Spasiya mamoste Îmad dikim û stûdyo Radya Bûyêr dikim. Ez îro mêvanê wan im, ez gelekî kêfxweş im. Ser çava. Ez Ebdilîlah Leqeba min Deqorî ye, ez Ebdilîlah Elî me, ji gundê Xirbesirt im. Gundê Xirbesirt gundê mamosteyê Nemir Helîmo, bavê Luqman. Belê, sed rehmet lê gorayî be. Sax bi Rebî. Ez îro bûme mêvanê. Radya Bûyêr ez gelekî kêfxweş im. Serçawa. Bes ez ev heye yanî fetrak min e ez li Tirbespiyê rûniştime. Aha. Ji xwe xelkê gundê Xirbêsirt yanî girêdayê Amûdê ye û li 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 Tirbespiyê jiyana xwe dike navê demek nêzîk de. Berê berê. Serçava û em kêfxweş in tu jî di hundirê stûdyoyê de yî û ji bo temaşevan û guhdaran jî di bin xizmeta wa de bi û em jî tiştekî destpêkê de Em wek diyariya guhdaran em mewalekê ji we bibîzin. Hêdî hêdî ji xwe pirs û henek û civat jî Belê, belê, belê. dû dirêj bi. Kerem. Ez jî spasiya çi kesê ku li me guhdarî dikin, ez silava ji wan dişînim û ez gelekî wek dibêje spasiya wan dikim. Heçê ana me re ne, ji Hesekê, ji Dêrikê, ji Qamişlo. Silavê me ji bo wan. Serçavan. Kam tiştekî guhdar bikin. Ji xwe dixwazim yanî temaşevanên me jî em dixwazin wek surprizekê tera mamosteyê me tiştekî dijî wilo behremendiyek dijî li balê heye. Pêkenokên rehmetiyê Helîmo jî baş zane û ew jî di nava xelekê de hebin jî li benda me bin kam nebê çi diyarî we bike kerem kir. İnşallah. Bi dewê canê min got tê bi serê bavê lê xweyî kalke lê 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 wer be dewê lê lê yê meş bê kewê lê lê oy Tu wê rabe çava kilke biska şehke. Wan sê biskê sorî narincî li ser hinarkê rûwa nû got palke lê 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 wer be dewê lê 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 yê meş bê kewê lê lê yê yê çav lê xewê lê lê oy Erê min got birînê dilê me evdalê gelek kûr û xedarên. Di wê re be bramûsanekê van birîna nû derman ke lê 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 wer be dewê lê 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 yê meş bê kewê lê lê yê yê çav lê xewê lê lê oy Erê min got dermanê te re benê ji dilê min re. Weke mirîkî bimire piştî heft salan û ka wehyê jê re bişîne wî sax bike û ka ji tirbê rake lê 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 wer be dewê lê lê yê yê meş bê kewê lê lê oy hawar hawar bedewam tu wî lê lê yê yê bedewam tu wî lê lê oy. Bedew canê min got sal dirêjin lê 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 12 meh in lê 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 wer bedewê lê lê yê. Meş bê kewê lê lê oy. Tu bi xwe zan û ro bi ro saet bi saet deqe bi deqe çawa diçê lê ji emrê min û te ye lê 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 wer be dewê lê lê yê yê meş bê kewê lê lê oy. Erê min got serê vê sibekê bera xêra dê û bavê te be. Tê ramûsanekê bi ser can û cesedê me Evdalî were keremê. Min ê pirsa xwe kiribû ji alimê gundê min digot gelek cara efû di gunaha heye lê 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 wer be dewê lê lê yê yê meş bê kewê lê lê oy erê qiyamet dûr e mirin di bîra kesî nayê Xwedê roja qiyametê li ser mêzînê wê çaxê bi kêfa xwe ye lê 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 wer be dewê lê lê yê yê çav lê xewê lê lê bedewê hay bedewê oy. Deng li dinê bê, destê te û hestê te jî her hebin. Spas mamoste. Ev jî ji wek dureyek ji dureyên Rehmetî Seîd Yûsuf bû. Belê. Xweş bû pir bi rastî ji vê ez ji vê malê bi xwe bi hez dikim. Destê te sax bin temaşevanên me yê li me guhdar dikin li me temaşe jî dikin. Hêviya min ew e ku hûn lînka programê bi par ve bikin ji bo dost û hevalên we jî ji vê xelekê bê par nemînin. Em jî bi hêvî ne ku em mêvanin sivik di malê we û civatê we û şevêrkê we de bin jî. Wek me got. Hêdî hêdî em hunermendê xwe û mêvanê xwe jî nas dikin ji nêz ve. Hunermend Ebdilîlah Deqorî em karin ana gundê we girêdayî Amûdê yê? Wek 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 yanî bêjin ya Tilibirak bêtir. Tilibirak tavê Hesekê ye. Berê Serçava ji xwe her der wek bijî Rojavayê û Kurdistanê. Em ji daxwaziya xwe dîsa jî tînin bîra guhdaran ji bo heger daxwaziyê we hebin hûn karin binivîsînin. Û muşareka programê bikin ji bo dost û hevalê we jî bêpar nemînin. Destpêka te de mamosta yanî bêjin li gund kî hebû ji dengbêj ji bilî rehmetiyê Helîmê Heso ji xwe vê jî ji me re bêj wek em ê vê jî ana bikin pirsek ew jî. Kes hebû dengbêj di gund de? Wala dengbêj hebûn yanî bes wela ku nexuyayî bûn yanî. A wilo meselen ji xwe re digotin te jê stranek bigota bigota ka meselen dengbêj hebû jî rehmetiyê Xalê Selman jî ew jî dengbêj bû. Dengî gelkî xweş bû. Bes edî xwe gelkî wilo nedikeşifa. Kê te fêrî tembûrê kir tu ji xwe wilo wek ji xwe. Ê bi Xwedê tu zanî gelek dengbêj dihatin cem rehmetiyê Helîmo em de. Îca em dihatin em jî ji xwe re wek dibêjin me li wan godar dikir. Wek oda muxtar bû mala. Vekirî bû. Ê rehmetî dihatin cem, rehmetî Mihemed Şêxo dihat cem. Te li şahiya nexist, te li daweta nexist. Şefîq Bavê Re'ed, silavê me ji bo wî ne, ew jî pir dihat cem me, Xwedê emrî dirêj ke. Seîd Gabarê rehmetî ew jî dihat cem. Gelek dengbêj dihatin cem wek mamosta kebû li mentiqa aliyê Xana Serê bû jêr digon Silokoro wê wextê de. Erê rast e. Ew jî dengbêjkî baş bû. Ew çû ser dilovaniya xwe. Me li wan godar dikir û pir û li kêfa min ji folklor dihat. Şêwazê ji xwe em min ê ev bigota va tu hat ser vê nuqta han bêjin. Şêwazê stranê te yanî rengê ku tu dibêjî bêhtir folklor e in çawa yî? Pir Tu evînî jî dibêji Ez dibêjim e bes hiş folklor dikim pêtir. Aha erê rast e. Ez evînî jî dibêjim û wek dibêje erebî jî em dibêjin. Te tiştek tomar kiriye berhemên te hene yanî meselen yan jî. Xwedê hene. Erê. Hene me stranê çêkirine a. Dawet şahî wan te lê xistine tiştek yan ew te wilo xwe lê nekir xwedî. Xwedê pir ez pir xeribîm wek dibêje el dêra zorê gelkî mam. Li wê de ez diketim şahiyê wan de û kurdê me jî li dêrê hebûn silavê me ji wan ana li wir in ne li wir in aneka heda sal diçûn Ewropa ne. Dibû eyda Nîrozê min cîha ji wan dibir me Me Newroza xwe li Dêrê çêdikir. Kurdê Dêra Zorê. Çi Newroza hebû min wê çêdikir. Ben pêşa sala ez dê mam. Yanî salekê dawetek di do çêbibana zêde tune bû. Ya dihatin vê de çêdikirina kêm bûn dawet li wê derê ê kurmancî bes pir ê ereba bûn. Belê rast. Yên li me temaşe dikin em nameyê we tev de dibînin. Silavê min ji we re hene ji Êzgeha Bûyer û hem jî programa Milk û Saman. Ev program tenê yanî stranên folklorî tê tên gotin em jî diyarî we dikin. Em ê stranek dê ji mamoste bibîzin piştre em ê hinekî ji xwe tiştekî civakî em ê bêjin jê bibîzin. Ka tê çi diyarî guhdara bike Em ê silavê xwe ji guhdara re bişînin teban. Ê godarê me ê Hesekê, Ridwan bavê Yûsif, Yasîn bavê Esed ev anal me godar dikin silavê mijwar re. Silavê mijwar hene. Ji kesê gol me godarê ji Hesekê ez nizanim bes pir ez van dibînim ana haliyen ew. Erê nav gelek in li ser weşanê ji xwe Nav gelek in e. Silavê me ji bo wan in û mamoste Ehmed Hemzo bavê Şêrîn ji silavê me jê re. Silavê me jê re in. Û Rêber bavê Lava û ê me yê Kurdistanê jî em silava ji wan re dişînin. Enwer Elî û silavê me xesnas ji Emmar Elî. Ew jî kurê pismamê me ne silavê me ji bo wî û silava dişînim ji mamoste Dawid Xelîl re li Ewropayê. Silavê me jî re ne. Şopînerekî me ye ew jî ezîz li ber dilê me. Em gelekî ez wî li Qiziltepe bi hev re man yanî fedlî gelek ser me hebû mamoste. Em ê vê mewalê diyarî wa tevda bikin. Ser serê me. Ev stran em ê bêjin gotinê mamoste Ehmed Yasîn dikirî êş bû. Û ev stran jî gotin dan mamoste Ehmed Hemzo gotiye û awazê Luqman Selah bûn em ê bêjin. Ger ez bibêm ê mirinê Tu bê ser min ez ê rabim. Ger ez bibim ê mirinê Tu bê ser min ez ê rabim. Vî dîlî ji te wer bikim qurban. Vî dilê ji te wer bikim qurban Hêviya me yê bi te şabê yê. Gava gotê dûrî min bê. Gava gotê yê yê dûrî min bê yê yê Ji kulanê yê yê karim rabê yê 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 Dibim weke we we gula bê awav Dibim weke ye ye gula bê awav Bêyî te ye ye zê ziwa bê yê yê yê. Evîna te we we wek behrê ye ye ye. Evîna te we we wek behrê ye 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 Ez im gemiya wa nav pêla bê yê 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 Nikarim xwe we we jê derînê yê yê Nikarim xwe we we jê derînê yê yê Nav pêla dê yê yê wê winda bê yê yê yê. Saet xweş deng li dinê bê. Em ê niha îca werin ser malvantiya te û Helîmê Heso ku dibêje mamê te yî ez bawer im ne? Wala mamê jî xalê jî. Got mamê bavê min jî kur xalê bavê min jî. Her du jî. Got xalo me jî. We jê digot apo jî berê. Em ji xwe di hukmê ku hûn li gund ji me re hinekî behsa rewşa gund bik carê. Wek ew civatê ku digeriyan, çi lê çêdibû, kî digiyan cem û piştre em ê çîrokekê çîrokên wî pêkenok û serpêhatiyên berê em ê tê ji me re tiştekî bibêje. Ê wela tu zanî ew behr bû, pir niktî pir bûn. Wî çêdikirin ne? Wî çê, hebûn wî çêdikirin, tiştî giş waqeî bûn yanî. Tiştê ku pêr diciriya jî. Tiştê ku pêr diciriya digot. Ke stran ba, ke wek dibêje nikte ba, tiştêk didît digot. Te dî hema wek dibêje gelek niktî hebûn wek pîra werdiyê digot, ciriya bû rast digot yanî wek dibêje tiştêk got dî digot, dikir stran. Te dî fetrakê çû nav koçera stran digotin. Em karin wêna a nav koçera bibihîzin hat ji me re bibêj wêna. Tiştekî, tiştekî ku bê bîra te niha ku dikare ji me re bêjî çi çîrokek jî çîrokî nivînim. Li li hatinê li li hatinê te ji me re digot xweş bû ja nizanim ku dikare bêjî baş e. Ê wela miktî gelek em karin ji te re a me lew rovî bêjin. Ê kerem bikin. Wilo dixwazim ji te re a bayê ji te re bêjim. Kerem bikin. Kîjan ji wan herî herî Kêfa min pir ca me lew rovî re dihat. Ê kerem bikin bêjin. Got rovî dihat mirîşkê gund dixwarin. Erê. Got gundiya got la vî rovî mirîşkê gundê me qelandin çûn cem mele, mele mele jî badînî bû. Erê. Bira badînî dilê xwe negirin ha çi kesê badînî be. Got ji vê rovî re bê ji xwedê mirîşkê me qelandin. Got mele çû cem rovî got rovî got te mirîşkê gund qelandin ma tu ji xwedê natirsi. Got ma ez birçî bim. Ê got roro rûnê Xwedê rizqê te bişîne. Got rovî got ez îro rûnim ya para Xwedê rizqê min bişîne. Wê rojê rovî derneket. Rûnişt. Sibeyî tişt nehat. Nîro bû li esman hat nere tiştek nehat. Esir bû dî refa qitik hat. Dî refa qitik hat rovî xwe melisand wela qitika li dorê danî qitike girt ê difiriya. Rovî got wela seyda wilo nabe û min têr nexwar. Ê got ka ez temê bim birakê hev min ji xwe re şirîk bim, min şirîkê hev min ji xwe re erd cot bikin. Ev ji kêr got? Ev ji rovîr got. Ji rovîr got. Û min her ji xwe re erd cot bikin. Ê got temam. Çû ser erd got me cot bikin dinya bû tav. Dinya bû tav rovî ban kir mele got ha seyda got çî got bi xwedê baran bê em ê li çolê bimînin. Mele got çilo dizanî wê baran bê? Ê got wele dinya ewr û çivê min tên. Çêtir em li çolê bibîn ka me dev cot berdin. Ê got rabûn dev cot berdan hatin. Mele got hey got min qayişa xwe ji bîra kir ser erd. O rovî got sivik im. An ez herim qayişê bînim. Rovî li qayişê vegeriya xwe nava baranê li qayişê kirî bû yok bastêq. Rovî qayiş girt û xwar. Rovî li mele vegeriya. Mele got ka qayişa min? Got wela min xwar. Got te qayişa min çilo xwar? Got ez birçî bûm min xwar. Mele mele yek nekir du do şiqamek rovî kist. Rovî heşî vê hizûrê tirre kir. Hevdu kişandin cem camêra wek bavê Alan got çi mesela we yê? Got ya bo em çûn ser erd em erdê xwe cot bikin. Got camêrî kir. Got dinya me bû tav me cotê xwe berda. Got we baqilî kir. Got mele qayişa xwe ji bîra kir got bêhişî kir. Got rovî li qayişê vegeriya got siviktî kir. Got rovî qayiş xwar got bênefsî kir. Got mele şiqamek lê xist got ehmeqî kir. Got rovî tirre kir got ji feqîrî kir. Ê cot ma betal. Ê dîka mele çû berê xwe da malê. Çû darê xwe misasê anî û hat. Guwê cemedê peşkê berfê tê rovî pala qulê pal dayê dixa û çûyê. Hema misas ser bilind kir, got merheba Skenderûn! Rovî çavê xwe vekir got eh Xwedê melê misasê li min xist, ka zê mela tu makim dilê xwe de. Rovî got ahlan melê kerxê, tu ser min lavanê merxê, ez niza îroj melê xwe şerjêkim ne karê ne berxê. Destê mele sar bû. Mele got law rovî bera tu tim û tim ha be, tu di nav zarokê xwe de bi kêf û eşq û şa be. De ka qayişa min werî mala te hezar carî ava be. De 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 rovî xwe gihande vê qulê. Rovî li mele vegeriya got bi çi me lakî devxwar riyê bi ser dike karikar, şêrek û diz hezar, kî zan kê qayişa te xwar? Xwe berra qulê da. Ket qulê pişta yê xurt bû. Mele hal da vê qulê sekinî. Got law çi rovîkî tu ma, bi Xwedê ke ez vê sibê ban du tehjiya kim. Ez ê bikim gût qûlê dibikin şima ha. Rovî di qulê diban kir got meleş meley badîna riyê bi ser de dihejîna. Têlayê camê ra rovî ji du tehjiya bitirsîna. Wey mele dora qulê çû hat valayê ketî qulê. Ê dîka mele berê xwe da malê, rovî serê xwe di qulê re derxist. Bêne berê xwe da malê got bi Xwedê mele ana her zilama bîne. Bîr û merra bîn wê qulê ved û min derxîne. Dinya jî berf e. Rovî ji qulê derket û ya Allahu ya Xwedê berê xwe da carê Elo Xelîla. Li zinarekî ket qulê. Mele xefk anî û hat. Xefk hanî hat derî wê dinya berf e te dî baş qulê derketî. Da ser şopê û berneda. Heta giha carê Elo Xeyla û va ketî qulê xefka xwe devê qula rovî diveda û mele hat malê. Hayê rovî ji mirina rovî heye. Li carê Elo Xeyla mele hatî wir tune bû şev wextê seyda wî yê. Rovî birçî wê derkeve ji xwe re seydê. Nizanik mele hatî xev ber vedayê. Saeta derket got çer bû ket xefkê pepûko. Şaq baq tune. Ma di xefkê dima heya sibê. Sibê mele hat got ka me herin bê ka çi halê rovî. Mele û qîza xwe Siltanê hatin. Hatin va rovî di xefkê de yê got hey! Tu xwediyê zirtê do yê. Got seyda ez dexîlê te me. Got ma min tiya te heye. Ma ez te berdidim. Êdî ka xeber kir rovî derkir rovî xwe çend kir tiliyê bi tiliyê girt û şidan û berneda. Mele got hewaa rovî berneda. Siltanê kir hewar. Yawaş bajo gula swara oy. Şemsa digo keko Seîd axa min dî du teyara xeberanî Xerîtê dêlgirê yê mozadanî Destê Newaf Axa Ebdiyê Xelo dida tanî Ji birîva pêvê yê firartanî Fermana Seîd Axa bavê Mihemed ji Parîzê yê bi xwe re tanî. Lo axa o bûyî şerê yê Lo li Amûdê yê bûyî şerê yê Li Til Hebeşê yê kom digerê yê Melekê êlo bi sê gula birîndarê dev nagerê oy. Nofa digo keko Seîd Axa zêb Amûda bavê Mihemed ketêm wa birêyê. Wezê bi qeraqûbê ketêm picadêyê. Min dît tirimpêla Seîd Axa bavê Mihemed pê ditêyê. Min dî Ebdurehman digo Hadî Şukriya pora bi mala me xerab bû. Xwedê di teyarê Firinsawî berda têyê. Hon dên û bala xwe bidê şer û xezeb ketî yê foqayê yê. Heyfa min tê li wê heyfê yê. Kuştin Mehmûdê bavê Saleh bi gulayê qembelê yê oy. Lo axa o bûyî şerê yê. Lo li Amûdê yê bûyî şerê yê. Li Til Hebeşê yê kom digerê yê. Seîd Axa bavê Mihemed Biranê Sorê nav digerê oy. Şemsa digo keko Seîd Axa zê ketim bextê te û bextê Xwedê dê. Tê derbekê ne dil bejn û bala Newafê Hesen bavê Hisên Ferxê mala Xidir Axa mêrkî nestêleyê Gava mêr bimrê nav jêreyê. Lo axa û melezîne ye, keko eşîra deqoriya giranê bira meleqîne ye. Hewarê bikşî ber hidûdê Tirko xîne ye. Hikûmeta Tirko merxayîne bira lê naxîne oy. Lo axa û bûyî şerê ye, lo li Amûdê ye bûyî şerê ye, li Til Hebeşê ye kom digirê ye. Seîd Axa bavê Mihemed Biranê Sorê nav digirê oy. Şemsa digo keko Seîd Axa tê ra bi kaxetekê bişîne Ereb Kendêl. Du birayê minî Bedirxanê ye, bêgelî bira rabê yê şergiranê ye. Li ser serê Seîd Axa bavê Mihemed bû girînê yê teyaranê ye. Belkî dewara me bê Hesenê Haco bavê yê Silêmanê ye. Lo axa o bûyî şerê yê, lo li Amûdê yê bûyî şerê yê, li Til Hebeşê yê kom digerê yê, Melekê êlo bi sê gula birîndarê dev nagerê oy. Wey deng li dinê bê, destê te jî sax bin. Ev jî bûyerek bû, dema wê jî hebû ji xwe. Nav xuyayê çîrokayê bê çawayî şerê Amûdê bû ew jî jê dibêjin Toşa Amûdê jî ez bawer im ne? Toşa Eynî erê Amûdê Toşa Amûdê Toşa Amûdê ya sînemê bû û şerê Amûdê wextê gi teyara rabûn. Belê rast e wextê li ser girê Mozan. Bûyer giş di devikî tê gotin rast e. Belê belê. Destê we sax be û dengê we jî li dinê be. Hunermend Xelîl Dawûd silav ji te re û Amir Remo silavê me jî ji te re. Gelek Name derbas bin, car caran hinekî telefon ji xwe dûrî me yî em jî dibînin. Silavê me ji wan hene, em kêfxweş in û li me temaşe dikin û li me guhdar dikin. Cihê şanaziyê yî ku ev xelek jî bi dilê we be û Mamoste Ebdîllah Deqorî di xizmeta we de yê, mêvanê me yê. Ji xwe moalan, hin jî pêkenokan, hin jî ji nêz ve em bêhtir wî nas dikin jî. Mamoste li li kê te guhdar dikir dema wek van mewalê wilo te ezber kirin? Te ji kê girtin? Walla ev mewal ji rehmetê Helîmo girt ev mewal. Ne wilo? Wê wek stran wî çêkir. Aha. Ya gelek dengbêja got. Belê rast e. Bes xwe stran a wî ye. Aha. Piştî wê rehmetê Hiznî jî got û rehmetê Ezê Hiznî jî got. Bes stran xwe a wî çêkirina wî got. Çêkirina wî ye. Ebeden. Rast e. Kî bê min çêkirî na awî. Ebeden. Hem tiştên hene jî zelal dibin bi rastî mero baş gerek nas bike van tiştan jî. Temaşevanên me silavê me ji we re hene û yên li me temaşe dikin li me guhdar dikin ana kê jî ser FM jî 103.5 Dubarekirina xelekê jî valî me yî kontrolê jî roja duşembê di eynî demê de tê dubarekirin hem weşana zintî jî û hem jî FM hûn dikarin li me guhdar bikin. Yê ku jê lê bihurî bûn karin ji xwe weşanê jî vegerînin û roja duşembê jî li me temaşe bikin, dubarekirina xelkê jî tê dubarekirin. Em bi rastî ji pêkenok û çîrokê yanî em têr nabin, em dixwazin yanî her dilê min dimayî a ku rehmetiyê Helîm bavê Luqman jê digotin ne li devera mey li devera koçera digot ew mesela a a boy ew çîroka han dikaribû wê ji me re bêje. A boy. Berê. Gî îmkan hebe. Em belê em silavên xwe dişînin hevalê me yê Kobanê jî mamoste Ehmed Şêxo, bavê Şêxo. Silav jê re. Û silava dişînin ji zarokê wî jî re li Kurdistanê ne Mehmûd, Henan em silava ji wan dişînin Şêxo em silava ji wan dişînin. Em kerem kin. Awaya wek dibêje di wextekê de mehel çêbû. Merivên me hene li mintîqa Qereçox in. Te ev te xwest ez ji te re hinkî bêjim. Ez ji te re şîna ji te re hinkî bêjim. Elmuhim çûn pezî hebû dire ser pez li wê mintîqê dibê bi şev ez şiyartiyê dikim. Dibê hinkî gur mintîqê hebûn. Got min got ya ma ez dev ji pezê xwe berdim ê gurê bên pezê min bixwin. Got ez dimam heta sî ev rehmetî digot. Helî bi xwe bû. Erê. Elmuhim dibê sibakê ez hatim malê got hingî ez teebî min got ez ê razêm. Dibêje ez şev pê dişiyarim ez bi roj ji xwe çend saeta ranezêm. Elmuhim got ez hatim razêm got ca pîreka wî pîreka hîn li heyatê yê. Xwedê emrê dirêj bike. Got min jêr got ca Luqman wela ez teeban im ka ji min re kulavkî nê ez ê pal dim. Wê jî sêpiya xwe çi dikir wê dewê xwe bikilê. Got wela ez jî mabên ez raketim raneketim got min dî got şirîta Şirîta meşka min qetiya got ez navê ca rabûm ser xwe. Got rabû min got. Got min kir ca min stran avê ser. Got min got ca Luqman Koçerî sibêyî rohil tê dengê meşka ca Luqman tê gurmik gurma vê meşkê xweştir bû ji def û zirnê ji dahol û ji kemaçê. Got wela vê sibê reqs be strana te tê. Şirît qetiya ket erdê, bavê Luqman da kêrê, li dora kon dirûtê, li Izedîn kiribû hewar, Izedîn birê malê. Izedîn bavê Dînarê, pepûko tim ne li malê, şirît destê min tune, bi Xwedê bêjin xezalê. Mihemed bavê Macidê, bazda rahişt mîkutê, li sîngê çadirê dixebitê. Nişmo ban kir Bedîa, Bedîa ban kir Xezal, dewê Îsra ma li dar, li koçera bikin hewar. Ev her koçerên coman dê bavê yani sir e. Umer bavê Brahîm bavê Umerê, konê Brahîm bi Emberê, ew reîsê koçerê, şirîta bibim xwe reha, ca Luqman koçerê. Goca her êvarê koçerana bi hatin. Min gota bayê, bayê goriya te min tê ya meşkê ji me re bêje bayê. Ev te xwest te got bêj min ji te re hinek got. Hingî te lê godarî dikiriyê. Em hinek jê got min giş hafiz nekir. Rast e, destê we sax bin, her hebin. Temaşevanên me, guhdarên me, telefona min sekinî yan mamoste ez hinekî lê binerim nebê kê kê silav şandine. Silav ji we tevdar yên li me temaşe dikin van navê we tevda ez dibînim. Lêborînê ji we dixwazim yê ku navê we bihorî bijî ji xwe ez silavê me ji we re hene. Mêvanê me yî jî Ebdilîlah Deqorî dengbêj û hunermendê xelkê gundê Xirbisirt. Em biçin navberekê kurt û em vedigerin. Bi me re bin piştî vê navberê. Careke din êvara we bi xêr be guhdar û temaşevanên me, temaşevanên Radyo Bûyerê FM û bernameya Milk û Saman. Em bi we re ne bi şêweyekî zindî li ser pêla FM 103.5 hem jî li ser weşana zindî ya êzgehê ya Bûyer Erebî ji xwe li hundirê welat li dervê welat silavê me ji we re hene. Em bi hêvî ne ku wilo mêvanên sivik bin li şevbihêrka we de. Hunermend dengbêj Ebdulîlah Deqorî di hundirê stûdyoyê de hazir e. Me îro wî baş biwestînin, me jê têr strana bixwazin ka bê wê çi mewalê diyarî me bike, diyarî me û guhdara jî bike, piştre jî em dixwazin wilo hinek stranên dîlana kurmancî jî bi giranî wilo tu ji me re bibêje. Ser çava mamoste. Mamoste me silavê xwe jî bişînin kesên me guhdar dikin Hesekê xasna Ridwan Ebû Yûsif, Yasîn, em ê bêjin çi kesê ku li me guhdarî dikin. Hevalên me hene Diya Brahîm gelek silava em ji wan dişînin û ê me yê Kurdistanê jî em silava ji wan dişînin. Emmar Elîm gelek silavê me jê re ne. Mehmûd Derwêş gelek silavê me jê re ne. Ebû Ezab gelek silavê me ji wan re ne. Em silava dişînin ji hevalê xwe re jî Îsa Miskanê li bajarê Rimêlan e. Em ji wî re silava dişînin. Em silava dişînin ji mamoste Biradost Mîtanî jî re. Ew jî hevalkî me yê em silava jê re dişînin. Silavê me ji jêr hene û ji tevayên guhdar û temaşevanan e. Ka min em ê mamoste Ebdilîlah çi ji wan hazir kirî em ê diyarî we bikin. Hê te name li cem te derdikevin ez ê car caran li telefona te vegerim. Em ê bêjin mamalekî Hemdî Acar. Aman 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 lê Hemdî wî ya Wele tiştê wilo min nedî wî ya Wele vê bêbavên min herimand xewa sibê nava cîya way. Şewitiyê gundê em lê bira bi şewit dayê bi mêrg û kaniyê ne. Ez hatim malê min dî xwazgînê min Hemdiya bejin zira wav rûniştiyê ne. Min dî Emr Qutê birakê min î biçûk şiva hêzeran li ser serê min Hemdiya bejin zira wav dihejiyê ne. Dibê tê ra bi qehwê li ber mêvana wa bigerîn. Mêvanê mala bavê min hatine li aliyê oda xerbî yê rûniştî ne. De ne bi xêr ne vala be, xwazgîniyê min Hemdiya giş mela û sofî û hecî ne. Hatine qelenê min Hemdiya bejin zirav jî birî ne. Ez ê ram şeraba wan û mala bavê wan nav çavê wan de lojî lê xiyêne. Hûn ê bêjin Hemdiya qîza Ebdelê Mistê dergîstiyê yê hûn astînin. Ez ê neketim ber wê xemê çawa kalê emrî û 85 sal qîza 13 salî yê ji xwe re bîyêne. Aman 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 aman. Lê Hemdî wê ya bavê Hewas dibê tiştê wilo min nediya. Hemdiya berê xwe dabû koma keçikan, got gelê heval û hogira min ê sebrek dila wa ji xwe re dîwiya. Hevala digot Hemdiya sebra dilê te xerîb e ya gundî wiya. Hemdiya digot sebra dilê min xerîb e ne gundî wî ya Pişal û şapikê wê botanî wî ya Xwediya qundireka reşî amûdî wî ya Jêr bên û sibo layê Kemalo kekê Asya apê Qedrî ya Way eman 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 wa lê Hemdî wî ya. Wela li min herimand xewa sibê ê nava cîya û. Em ê stranekî û îqaîyan bêjin. Kerem kin Tamam. Leşker bê te birîndarêm, şev û rojê ez dinalêm. Leşker bê te birîndarêm, şev û rojê ez dinalêm. Ê serserêm bûyî zalim dil xerab ez pê nikarêm. Hewar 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 ew dîtina te ewqa dijwar. Hewar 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 ew dîtina te ewqa dijwar. Ê wela ez xortkî ciwan bûm lê tezkirêm kalê sedsal. Hatim mala te zalimê derdê dila te ez xistimê Hatim mala te zalimê derdê dila te ez xistimê Dêka te yek avê bavê bavê te ew qa zalimê Ji kerbê te birîndarêm şev û rojê ez dinalêm Ji kerbê te birîndarêm şev û rojê ez dinalêm Ê serserêm bûyî zalim dil xerab ez pê nikarêm. Dest kuştim wî zimanî wî zimanî wî zimanî Te ji navê min deranî. Dest kuştim wî zimanî wî zimanî wî zimanî Te ji navê min deranî. Bavê Yûsif ala zanî te naximê ber vî canî. Ji kerbê te birîndarêm şev û rojê ez dinalêm. Ji kerbê te birîndarêm şev û rojê ez dinalêm. Ê serserêm bûyî zalim dil xerab ez pê nikarêm. Dest xweş. Mala mêrê xirab xirab e. Dest xweş. Deng li dinê bê. Hera bê mamoste dest xweş ji bo te jî şahî ew hinekî ew jî alîkar bûn. Ji xwe em Yanî ji mewal em têr nabin, ji tiştên filiklor em têr nabin û bernameya me jî taybet bi filiklorê jî. Em çavê me car caran li saetê jî û car caran jî li li nameyan in. Silavê me ji we tev daran in. Lê hêdî hêdî em ber bi dawiya programê jî diçin lê em hîn jî wela dilê min e ku mamoste pê kenokek dijî bêje lê nizanim ya piştre herî me mewalekê dijî bi dawî bikin û mêstiranekê bi dawî bikin. Lê ya ku rehmetî ku çûbû Seydeliyê li Hesekê, Tilhecer û Nuhat û Zerga ez bêjim gerek dikaribû wê pirsgirêka wê tune ye ew nayê gotin. Eger pêkenok dijî hebe dikaribe bibêje em ê wê jî tiştekî ku bê bîra te sivik be em ê bibîzin piştre mewalekê jî. Wellahî pêkenokî pir in bes welakin nayên gotin. Erê hin jê hene. Hin jê nayên gotin. Erê rast e. Ez ê wî digot adî bû ê mola dikaribê. Pir me pêk wek dibêje. Dîrok li cem min pir in êwî. Bes li me re nikar her kesî bêje. Weka pîra ereba û guroka ku tu ber qişatê yanî wan nikar nikar bêje. Dûdirêj in. Baş e em spasiya te dikin mamoste. Kêfxweş in îro tu li hundirê studyoyê hazir bû. Ez jî gelekî kêfxweş im wala mamoste. Ji Tirbespiyê heta vir, ji gundê te heta vir xêr û xweşî tu hatî ser serê. Te ji Tirbespiyê zanî me taban. Erê me te ji Tirbespiyê anî. Lê ji gundê te jî heta vir em te xêr û xweşî dikin. Em kêfxweş in wextê ku Hinek yanî rengereng bin bernameya me ji hemû deverê ku em karibin hazir bikin di hundirê stûdyoyê dê li gorî îmkana xwe em di bin xizmeta guhdar û hezkiriyên vê programê de ne. Milk û Saman heftane ye li benda me bin duşembê wê dubare bibe ev xelek lê spasiya her kesê li me temaşe kir û li me guhdar kir, spasiya hevkarê min yê li pişt kontrolê Arîno û Avan û Hîloz û ji xwe Lorîn bûn jî. Dest xweş ji bo hevalê min û hevkarê me Şahî. Spas ji bo te mamoste. Gelekî kêfxweş im. Îro ev sohbeta xweş me bev re qedand. Ez ê maykê bidim te û tu xatir ji mêvana guhdaran jî bixwazi û bine bê tê çi diyarî wa bike. Êm ez xatir ji wa dixwazim û ez maykê didim te. Tu çi dibêjê tu serbest î û tu çi diyarî wa jî dikê kerem bike. Spas mamoste. Wela spasiya wan dikim. Çi kesê ku li me guhdar be, çi kesê ku li me guhdar bû ez spasiya wan dikim û em silava jêr dişînin. Û ez gelekî kêfxweş bûm îro ez li stûdyo bi wêr bûm cem mamoste Îmad û hevalê me yê alîkar çi me re ne. Ez spasiya gişa dikim. Em ê ji wan re stranekê folklorî car dibê em ê ji wan re bêjin. Yek daket ji birca belek. Em ê wê bêjin. Em ê diyarî xelkê xwe yê Hesekê bikin. Yek da keç bir cabelek, Horî perî çavelek, Keziyê reş porê xelek, Min hicmet kar kir gelek. Yek da keç bir cabelek, Horî perî çavelek, Keziyê reş porê xelek, Min hicmet kar kir gelek. Gelo bê ka ev kî bû? Ne bê yeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû? Ne bê yeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî bû. Şox û şeng hat bi naze, bi evîn û dilxwaze, bûye teyreke baze, nizanim çi dixwaze. Şox û şeng hat bi naze, bi evîn û dilxwaze, bûye teyreke baze, nizanim çi dixwaze. Gelo bê ka ew kî bû? Ne bê yeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wela batmanî bû. Şox û şenga gomidî, kofî xware serhedî. Şox û şenga gomidî, çav xezala bêkedî. Kofî xware serhedî, ku veçû kes wê nedî. Şox û şenga gomidî, çav xezala bêkedî. Kofî xware serhedî, ku veçû kes wê nedî. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yeke botî bû, yan yeka amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wela ernasî bû. Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê edûlê Eyşa lê lê wayê. Ereba em dilê were te. Qurbana va çemê Diyarbekir.